دشینا لقمان سلیم ده لمالا وی خمخورین وی سرساغی دان مالباتاوی و وی وکو لهنگکی گران بوها للبنانê binav kirin. Dê çarê Şubatê de tirmê wî dê Turnbêla wî de dîtin got ew bi guleyekê hatibû kuştin li ser sînorê di navbera Libnan û İsraîlê de ew devera got bin destê Hizbullah de ye. Ew çûbû serdana hevalekî xwe lê ve negeriya. Berî salekê wî nameyek nivîsandibû got heger tiştek bi jiyana wî bê wê Hizbullah berpirsê wê be. Malbata wî ji Hizbullah tawan bar kirin lê baweriya wan bi dadgehê û lêkolînên wê nayê got ew nerast gone. Ew gelekî asan bû ji wan re. Ev kese tirsîdar e û gelek tiştan dizane û peywendiyan bi gelek kesan re digel seranserî cîhanê. Nebawerî bi sîstema yasayî li Libnanê cihê xwe baş di civakê de girtiye. Li Libnanê zincîrek ji kuştinên bi plan çêbûne ji sala 2004 ta 2008 ve lêbelê ta roja îro tu kes bi wan nehatiye tawan barkirin. Dema ku malbat dibêje ew li rastiyê nagerin, tinê ji ber ku li vî welatî çi caran pisyarek serbixwe di tawan kuştinê de nebûye ji bo mafê dadweriyê. Dadgeha navnetewî yek ji çar endamên Hizbullah tawan bar kir got destê wan di kuştina Serokwezîrê Berê Refîq el Herîrî de hebû. Lêbelê ta niha ew nehatiye girtin. û her wisa jî kujerê rojnamavanê Libnanî Semîr Qesîr di sala 2005 de serbest û azad e û hetanî ana jî doz nehatiye girtin. Eymen Muhenna serokê saziya Semîr Qesîr ya nehikûmî ji bo mafê derbirîniyê û axaftina serbest ji dengê Amerîka re zelal kir. Got tirsa wî heye kuştina Luqman Selîm gereke nû ji kuştinên bi plan dest pê bike li Libnanê. Parastina ji tawanê wê rê bide gelek kuştinên dinyên bi vî rengî. Ger em kuştinên berê çareser nekin, weke ku em dergeh li pêşiya kujeran vekin û dihêlin ku kuştin berdewam bikin. Welatiyên Libnanê di rewşeke pir aloz de ne û rastî gelek kêşeya bûne ji aliyê aborî ve û bandora vîrusa korona li ser jiyana wan û paytexteke wêran kirî û bi ser de jî tirsa ji zêdebûna kuştinên siyasî ve û bi van tevan jî dengê rikberiyê yê hatiye nizm kirin. Tirseke mezin li ba xelkê heye got ev rewş zû bi zû baş nabe.